Bismillahirrahmanirrahim. Gelo kesekî bawermendê Misliman karê qenciyê li kafira bike an na? Li kîjan kafira karê qenciyê bike û li kîjan kafira qenciyê nake? Ka mêzênin Rebê alemê di Qurana pîroz de di anayasa û qanûn û nîzama ku ji me re şiyandî de bê çi dibêje? Divê ku em weke wê hereket bikin. Kafirê ku gotî qenciyê li wa bikin, em ê qenciyê li wa bikin, ji wa re qenc û baş bin. Ê ku gotî qenciyê li wa nekin, em qenciyê li wa nakin. Ka mêzê vî kîjan in? Suretê Mumtehîne ayeta 89. Bismillahirrahmanirrahim. La yenhakumullahu anillezine lem yuqatilukum fi'd-dînî. Ewan kafirê ku di dînê we de di sebeb Îslamê bi we re şer nekiribin. We lem yuxricûkum min diyarîkum we ji war û welatê we we dernexistibin. Allah Teala li we qedexe nake, nehiya we jê nake, men'a we nake ku en teberrûhum hûn qenciyê li we bikin. Yanî hûn qenciyê li van kafirê ku şerê me nekiribin, herba Îslamê nekiribin, di dînê me de herb me re nekiribin û me ji war û welatê me dernexistibin. Allah Teala nehiya me nake ku em li wa re qencî bikin, we tuqsîtû îleyhim em ji wa re li hember wa bi edalet bin. Înne Allahe yuhibbul muqsitîn Allah Teala hej kesê bi edalet ku edaletê dikin Allah Teala hej wa dike. Mezine li hember wî kafirî divê ku tu edaletê bikî. Tu zulmê lê nekî. Qenciyê lê bike. Cîranekî tey kafir hebe îhtiyacayî bi te çêbû, îhtiyacayî biqedêne. Nexweşekî wî çêbû here serdana wî. Mirîkî wî mir here bê Xwedê Teala sebrê bidê te. Lê nebê wela cihê wî cennet bê ew çênabê. Însanê kafir Allah Teala rehmê lê nake. Ew Allah Teala gotiye ez rehmê li kafira nakim. Dua ji wa re neke. Tu heftê carî jî ji wa re dua bike ya Muhammed ez wan efû nakim. Ê naxwe Allah Teala nehiya me ji kîjanê dike kîjan kafira ku em qenciyê li wa bikin nehiya me ji kîjanê dike dibê innema yenhakumullahu anillezîne qatelûkum fiddînî Allah Teala nehiya we dike men'a we dike li ser we qedexe dike wan kafirê ku şerrê we dikin fiddînî di dîn de şerrê me dikin di dîn de we axrecûkum min diyarîkum û we ji welatê we wederxistibin we zaherû ala îxracîkum û alîkariya hineka kiribin li ser derxistina we, haydî nehiya we dike en tewellewhum ku hûn wa bikine serok û mezinê xwe. Van kafirê bi vî rengî çênabe ku em dostaniyê bidine we, em wan bikine serok û mezin ji xwe re, em wa bikine sirdajê xwe. Ve men yetewellehum kesê wa ji xwe re bike welî û dost û alîkar, fe ulaike humuz zalîmûn ewana ji zaliman e. Ê ma niha di hemû dewletê dinyayê de ma ne wile ye. Yanî kesekî ku neyarê dewleta te bê. Yan jî neyarê qewmê te bê, eşîra te bê, tê hejê bike? Na. Çima di mesela dinyayê de ku neyarê te bê te hejê nake, ê di mesela dîn de jî ku neyarê te bê divê ku tu hejê neke.